Sevgili gazeteci arkadaşlarım, size soruyorum, var mı? Li Tirkiyeyê yasaya derbarê medya û medyakaran de li gel nîqaşên dûr û dirêj ên navbera aliyên opozîsyon û desthilatê li parlamentoya wî welatî hate qebûlkirin, lê nîqaşên li ser babetê hêj didome. Arkadaşlar, bu telefonlarınızı artık bu şekilde kırıp atabilirsiniz genç kardeşlerim. Yek ji mezintirîn rexneya li ser yasayê derbarê xala 29 de ye. Li gorî vê maddeyê kesên nûçeyên nerast ku li nav xelkê dibe sedema xof û metirsiyê û asayîşa civakê têk dibe belav bike, ji salekê heta 3 salan bi zindanê dê bêne ciza kirin. Li gorî aliyên opozîsyonê ku li dijî vê yasayê ne, pisporek an kesek ku pêşbîniya xwe li ser babetekê bibêje, bi vê yasayê ihtimala girtina wan heye. Komele û sendîqayên rojnamevanî jî wê yasayê weke astengkirina azadiya fîkr û medyayê dibînin. Türkiye basın tarihinin en kötü dönemi. Bi vê yasayê li gel rojnamevanan bikarênerên sosyal medyayê jî tên armançkirin. Desthilata ku sedî notê medya vî welatê kontrol dike, hewl dide zextek li ser sosyal medyayê jî bike. Di vê xebat li dijî dezenformasyonê bêkirin. Lê bi vê yasayê heqîqet tê veşartin. Loma em jê ra dibêjin ev yasaya sansûrê ye. Bu halka ulaşılsın istenmiyor. Li gorî aliyê desthilatê ku piştgiriya yasayê dike ji bo şikestina dezenformasyonê, pêdivî bi vê yasayê heye. Türkiye son yıllarda her yıl Gelek caran nûçe û agahiyên nerast di nava xelkê de tên belavkirin û ev di nava civakê de dibe sedema metirsiyê. Ji bo ku pêşî li vê yekê bêgirtin, ev yasa hat amadekirin. Eger welatî ji vê yasayê zirarekê bibînin, dikarin bi rêya dadgehan mafê xwe bistînin. Ji xwe di rewşeke wiha de, hikûmet jî dê li erka xwe rabe. zaman zaman gündeme gelir, zaman zaman tartışılır. Partiya Sereke ya opozisyona wî welatî CHP ji bo betalkirina yasayê serî li dadgeha destûra bilind da. Li Tirkiyeyê berî niha platforma Wîkîpedya jî bo asayîşa civakê weke gef hate destnîşankirin û heta 2 sal û nîv hatibû astengkirin. Ercan da, Kurdistan 24, İstanbul.